Êvar baş bînerên hêja û xweştivî bînerên Badînan Sat bînerên Êvara Badînan xweşhalên careka dî em û hîn geştine fêkûdû ji bo pêşkêşkirina bernamê hewa Êvara Badînan. Bîneran wek wî nizanin ku Êvara Badînan li rojanên tête pêşkêşkirin em radbîn mêvandariya kesanekî yan çend kesan a bo yekî li vêrê giftûgoyek bête kirin. Çi ew gifta ya girêdayî wî bi rojê yan jî ya girêdayî wî bi zanîn û zanyariyên mêvanên rojê. Bo pitir xizmetkirina hewên zor bi rêz Ebru Kemra bûyne mêvandariyê mamostayê zor hêja mamosta Enzyar Kemal Mihemed Saleh Rêveberê Giştî yê Karebê li parêzgeha Dihokê. Babetê me yê Ebru ke anehiya xwedê dê girêdayî bîtin bi rewşa karebê ve li parêzgeha Dihokê. Li destpêkê divê pisyarê keyn ewa ku dilê hewe hemiya de hey ewên hîn vê gavê bîneriya me dikin bo kareb va roja hûl hatiye lawaz bûye. Lewma em divê pisyarê keyn Ku hîn hemî li destpêkê guhdariyê bikin ka dê mamosta bi me çi bêjîtin. Boçî kare bi lawaz bû el dihûkê. Eg çi ne? Ev lawazî dê çend vekêşîtin. Erê demekê behsê hindê tate kirin. Dê kare bi şê em bêjîn bi tiştekê dî hête tewlîdkirin ew jî xaz e. Çi lê hat ew proje? Keng dê kevîte karî? Keftina kariya wî projeyî dê me çend qurtal ketin li nebûna karebê. Çend Kêmasî ye yan çend xelet e ku pitir ji 25 sala li hikûmraniya Herêm Kurdistanê dibûrin, heta vê gavê xelk kêşa serekî ya me nebûna karebê bîtin. Xalawaziyê li kî re? Ev pisyarên dîn pisyarên diyên wekî va dê digel mamostayê berê sêne giftûgû kirin. Hînên hêja jî şên bi rêya wan jimare wên ser şaşa me diyar hîn peywendiyê me bikin sebaret babetî her pirsyara wî digeyîte mamostayê. Mamosta destpêkê tu gele bi xêr hatî ser sera ser çava ev rû bû êvara badînan. Spas kan. Spas. Zor zor spas. Mamosta wekî ku me gotî ez bawerê me gelek ji bîner û biradera jî cenabê te. Boçî di va roja de kare bi şêwekî şêwa lawaz bû yanî xelk hesteka hesta mezin zor mezin pê diket ku kare wekî berê nema û sererayê hindê bîtêşta werzê zivistanê sermaya duristahî jî negehişt bîte xelkî. Be. Spas bi rastî xelkekî heq e wextê arêşeyek hebît bi ger çi ne. Rast. Wek torên Herêma Kurdistanê hemî pêkvedgirêdayîne ev e ji 2010ê were. Her berhemhênanek li her cihekî li Herêma Kurdistanê hebît ev rebe tête belavekirin ser ew her çar parêzgeha ku Silêmaniyê û Helebçe û Hevlêr û Duhok bi rêje. Rêja parêzgeha Duhok 24 sedê ji vê karebê ye, Hevlêr 43 ye, Silêmaniyê li gel Helebçe 33 sedê li gel Germiyan 33 ye. Wek ev rêja ku em bêjin kêm bû ev ji eyniyê were du eger hebûn. Roja eynî saet heft qebû ew wêzgeha ku gazê dete va mihetatê me berhemênanên bêjnê kompanya dana gaz. Egerekî teknîkî arêşeyek çêbû. Gaz yê dîtirê nehate tewlîdkirin saet 7 û 20 teqrîben heta 5 spêdê. Ev gaze ya wehd me yê dikare bê bi vê gazê şolkirin. Her wehdeyek 25 megawatt yanî em şên bêjin 1300 megawattê dikare bê derketin gerê ev gazê. Piştî dorê saet 5 spêdê ev gaze careka dîzi virîve weza heta hedekî artir lê hat bes ji ku şeva eynî çend saetek ji xelkî çûn şembiyê jî dîsa çend saetek lewma kartêkirina wê ya diyar bû. Her wisa roja şeva şembî saet şeş û teqrîben deh deqeqek careke dîtir mehetê Çemçemal ku yê Gazî hezar û teqrîben 200 megawattê dikare bê ew jî ji egereke teknîkî ne eleqet bi gazê ve hebûye ji karî derket. Ew jî dîsa çend sal vekêşa. Va her du roja wekî bêjin xelelek xerbatayek kete bernamê dana karebê bo hewlatiyan. Zor baş. Bes heke em seh kin li vê heyvê me 506 megawatt karebê yê dayne xelkî ji êkî heyvê heta 27 heyvê me meedelê yê roja 15 saet û sê deqe bûne. Bes va rojên çû yan ne meedelê vê heyvê meedelê vê heyvê bes heke em ji eynî û hêr ve hesab kin ku ew şembî û êkşem gel bê yanî 10 saet bûn 9 saet bûn 8 saet bûn heta 7 saet yanî nabeyna 7 saeta heta heta dehê belê ev e ew rêje bû ya ku me va roja da da li vêrê çêbît pisyar ew bît ev kêmiya kare bêj çi ye Sê erê serekey ê kişan hikûmet e. Ew jî ne dabînkirina sotemeniyê bo va mihetata. Yanî bo nimûne heke em behsê parêzgeha Duhok bikin, me çar mihetê tewlîdê heyîn. 10 megawatt Akirê Îrawse ji ber gazê, 29 megawatt Duhokê ji ber gazê. Her wisa hetê Kaşê ku 1000 megawatt e, tinê wehdeyeka şûlî de 100 megawattê dikare bê. Yanî em şên bêjin 10 ji sedê ji taqa xwe ya ya tasmîmî ya şûlî de. Ev e yanî egerek zivirî bo hikûmetê. Ev e yek ji eger e. Egerê duyê ku her hikûmetê ve girêdayî. Nedana gaza spî bo hawlatiya ku bi xelkekî re negihiştî û ev sarmaye wekî bêjin ji nîşkekê ve hatî, xelk neçar bûye ew kareba li ber kar tînît wek bedîlê sotemeniyê, bedîlê gaza spî. Ev e jî bi rastî ev e her du xal hikûmetê ve digirêdayîne, mefroz e li werzê zivistanê Yanî hat ba dabînkirin. Hene bît bes vasê heyva çunkî teklîfa wê li ser hikûmet gelek e. Ev e wek egerê ku jin hikûmetê ve girî. Egerê duyê ku ne bi hikûmetê ve ne bi hawlatiyê ve hatina werzê zivistanê xwe hikûmet zivistan ne. Ev maye vî şiklî kartêkî neka gelek. Çi bît gelek dê bêjin ma çi eleqet kare bê. Em li êkî 11 485 megawatê dikare dana pêzgeha Duhok 22 saet û 50 deqiqa me kareba de. El 26ê ku 500 megawatê dikare bê me dan yê bûne 10 saet 21 heyvê yê bûne 10 saet û 10 deqiqe. Yani bera xwedê 500 ji 485 ga zêdetir e 12 saetê dikare kêmtir. Ev e kartêkirina yanî sarma. Êkiş egera ku wekî bijin ne bi destê hikûmetê ne bi destê hawlatî. Ya dê hatina va awara ku 22 kemp me hebûn û nike pêncî dîtirê jî ji ber piştî rizgarkirina Mûsil ku kedî jî hatine çêkirin. Yanî dorê 115 megawatê dikare bê bo va jî. Çend ji sadê kareba Duhokê bo kempa çê? Halî em vê gavê em şên bêjin navbeyna 20 Heta 25 sadê bo va çît. Bo kempa. Bez bo kempa kempa. Gel kempa domîs. E belê belê gel kempa em 22 kem gel ev her dukê dîtirê jî ku yê dijî netkarî de yanî 115 yanî dorê 110 heta 120 meg dikare bê nuke yê bo awara çin. Eva ji ber ku Zirofêt wan wekî bêjin yêt nefsî û yêt wekî bêjin hîviya çadirê ve û nebûn walî de em neçarin ji mexreb heta saet 12 şevê em kare bê dene ew. Îden eve jî egerekî dîtirê bûye bargîran li ser hikûmet. Egerê siyê ew e ev deverê taze azgîrî. Yanî her sinûnê bigire û Rebîe û Uweynat û Zumar û Wankê û Eskîmosil û Tilisqof û Hewaran û Başîk û heta Xazirî eve jî teqrîben em şên bêjin 100 heta 105 megawatê dikare bê bo va berokê şerî jî çin. Berokê şerî jî em ji Mexreb heta Spêdê em ji wan jî natamîn. Yanî heke tu bêjî 100 bo berokê şerî 115 jî bo aware ev 115 megawat ev ji rexekî çûn ku xelkekî çistî jê nedî. Eve eve jî dîsa kartêkirina yanî ne guneha hikmete ne guneha xelkê. Dîtirê yê xelîf xwe xelke jî me got yê kareb ya tê tevkarînan wek bedîlê sotemeniyê û me bi reqem jî îna 485 megawatt li êkî 11 ku berî tu pênc şeş roja 22 saet û 50 deqiqa me kareba va 485 megawatt boçî 500 a dê bîte 10 saet me'na wê em jî yê mezin xelkî zêdetir lê mezineka zêde em ê dikin vêca eger ev her sê kin. Zor baş. Mamosta hekengî dê rewşa hosa bê yanî ser we nûke cenabê te gotî 400 mega vê gavê bû 500 jî şinî bû yanî ev rewşa nebûna sotemeniyê em bijîn pêtiviyên hebûna karebê heta hingî ho bî xelk ve rê biketin ku dê ev zivistane hemî xelk bîtin hîviya heft yan deh heta da yan tiştekî geş heye ku cenabê te bêjte xelkî ev e çend rojekê dikurtin dê ser me çin ku em li hîviya yan lîvadîne dê hêtin û em dê tal bîn. Welaî wek em bêjne xelkekî manê vê tem rastgo bin gel xelkê xwe. Em bêjin roj dê aram dê bîte 24 saet nexêr. Ev e nabît. Bes teqrîben êkî 12 du ferq yanî wekî bêjin du berv başî eger hebin. Êk mihetê kila hevlêr siyana wê pêncşembê bendê xilas bît. Dorê 200 megawatekî dî dê zêde êne nav şebekê de ev êk. Heta êkî 12 me rêje me gotî ewa 24 sedê ev roje evê dimayîn jî heta êkî 12 werzê pahîzê hesab e. Çünkî va 11 û 10 û 9 ev em hesab dikin pahîz ew 24 sedê nizba me. Bes êkî 12 ve dê bîte 26.3. Yani dê rêja me jî dê pîçek zêdetir lê tewlîd jî dê pîçek zêdetir lê bes waqe nake 10 saeta zêdetir kare bilê bêt hek vê sotemeniyê bî bes heke sotemenî bînin xwe va her heyvê zivistanê bikene xudan nexêr ev rû gazê bîn em şê 900 megawattê têrê bes li kaşê tewlîd kin. Çünkî pêtiviyên parêzgeha Duhokê vê gavê digihiştine 1200 a. Heke sotemenî bêt vê ca wextê em behsê Duhok dikin ev şe Hevlêr jî Silêmaniyê jî wehdatê ji derveyê teyn. Yani zor baş. Behsê parêzgeha xwe dikin çünkî mesuliyeta me dibêrê de. Nebûna sotemeniyê er çi ne mamoste yanî xelk gavê telefonêke dibîşte min kakê min me gaza heye û em hemiyê dibînîn me ya heye û bi çi şêwe ye bo çî sotemenî nîne yanî pisyar bo çî nîne çimku wextekê de jin wezîrê samanê siruştî sotemeniyê nade te wezareta karebê axir vê gavê wezîrê karebê jî nema keftiye destê wezîrê samanê siruştî de yanî eve hemî çûye berûka êk kes ew dişêt biştê filan bo ya dî bo filan erdî bo çî sotemenî nîne. Bo çî sotemenî nîne? Taban sotemenî wextê tiştek ser hesaba tiştekî ye. Yanî hikûmet dişêt sotemeniyê peyda ket bes ser hesaba kê? Qûtê hewlatî. Mûçê ku vê gavê bi vî şiklî vê ca ji 25ê dest pê ke ha kanê herêkê li dû rêja xwe rêjekê gîriş mûçê xwe heke me ew jî da bi sotemenî hikûmetê ku da pê ev dê kartêkirinê kartêkirina wê çi ye? Me heşt wehde Hevlêr yanî li Duhokê her wehdeyekî ji 863 hezar lêtir bû 24 saeta. Tu fî heşt bike yanî 6 milyon û nîv lêtir rojê bû 24 saetê meheteyekî bi tenê tê kaşê. Heke em wan 6 milyon û lêtir ser nîv dolarî jî hes bikin ev e 3 milyon û rub'ek dolar yanî şev û roja be. 3 milyon û nîva tu fî sîh roj bike ev e teqrîben 75 milyon dolar dê bes bo sotemeniyê çin rast e dê karê de bît bes ev 5 milyon dê çend kartêkirinê meselen rewa ket eva melkiyet berokêt şerî ket ev enî wekî bêjin muadele êkê ve ya girêdaye. Zor baş. Mamosta dê va peywendiya wergîn vegerne ve timamî. Kak Barzanê var baş. Êvarê te baştir kak Bülbül can. Memnûnê te me bira fermo. Bira min li xêratî min tiştekan. Zor zor spas. Rasta rast dikî berê. Belê. من نازانم لە قسەکردنیا خەریکە منەت بەسەر هاوڵاتیاوە بکات ئەڵێ ئەندە مەلیۆن دینار ڕۆژانە مەسەلەن ئەندە لتر یان ئەندە لتر گاز سەرف ئەکرێت کاکە خۆ تو منەتم لێ ناکەی خۆ لە گیرفانی خۆتان دەری ناکەن من ڕێز و حورمەتم بۆتان هەر هیچ ئێمە بە ئێرە بێ بیفرۆشنەوە یان بدەن ئەمە منەت نییە من پرسیاری دووەمم بۆ مامۆستای بەڕێز تۆ بۆ ئاوارەی لەسەر منە حەسەی مامۆستا بەڕێز تۆ ئاوارەیەکت قبوڵ کردووە لە ناو وڵاتە لە ناو هەر جێیەکە تۆ ئەڵێ من ئەندەوە هەزار ئاوارەم هەیە تۆ دەبێت لە هەق ئاوارەکەی خۆت دەری بکەی نەک منی بکەی بە بانی ئاوارەوە من ڕێز و حورمەتم بۆ ئاوارە یان بەرەکانی جەنگە تۆ کارە بەلێ بەلێ فەرموو. لە کرانگانی جەنگە تۆ دەبێت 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 شتێکت هەبێت هەق ئەم شتانە دەربچی منی جیاواز بکەی لەگەر بەرەی جەنگە منی جیاواز بکەی لەگەر ئاوارەیە یعنی دەبێت تۆ زۆر بەداخەوە یاسای قانونێکت هەبێت بۆ ئەم شتانە هەر کەسێک بەری خۆیان مەشغول بێت من دەهام پۆست یان من منی گرێدی بە پێشمەرگەوە یان منی گرێدی بە ئاوارەوە یعنی من گوناحم چییە؟ یعنی ئەگەر تۆ حکومەتێکی ڕاستەقینە بووای زۆر باش. لە ساڵی یەک سەعاتێ تۆ کار لەسەر کارە بکرایە ئەمڕۆ کە کارم زیاداش هەبوو بەڵام زۆر بەداخە ئەوەی بۆی دەیبینین بەس ناکردن خەڵەتاندنی زۆر باشە. ئێمەیە ئەگەر نا بیدەی بە هاوڵاتیکی زۆر سادە دەتوانێ ڕاست و ڕاست بۆت چارەسەری بکا. زۆر کاک بارزان بنا جەناب گەشت بابێ دلینی ئێڤار باش. ئەلۆ شەف باش. باشتر سەر چاوێت من فەرموو. چۆنی مامۆستا باشی؟ سەر چاوێت من فەرموو برا. گەلەک سپاس خێرات مە مێوانە تێ. زۆر سپاس ساوی برا. گەلەک سپاس یاوەت کەم سەرکەن ئینشاءاللە. ممنون. بەلێ مامۆستا سێ پرسیارێک هەبین مامۆستا. فەرموو. پرسیارێکی بەری دو هەیڤ حەتە سێ هەیڤ کە هەبا 20 ساعەتە هەبی 20 ساعەتە. نە بەری سێ هەیڤ بەری 25 ڕۆژە. 22 دەمژمێر و 5 دقیقە هەبوو. هەیڤا 11. بەلێ. ئەرێ بۆ شەبە ئەگەر چ زەرتە خۆ ڕۆژە هەر ئەمە دەگبێت 2 ساعەتە هەی. 22 saet nîne. Ev çi mesele? Ev bû mêvanê te. Belê. Mesela çi mijê babetê jî bo Spanyayê? Wallahi betî da bît baş e lê heke te rexneyek jî li me dirist e. Li min min rexne da. Rastî bername te gelek pêşketin e serkeftî. Memnûnê te me. Wallah ez rexnê qebîl dikim bes. Belê. El babetê de ne. Kerem ke kerem ke. Belê. Belê fermû ka babê dilînê. Belê mamoste. Belê fermû. Babetê de fermû net. Toqa dibî. Toqa kodama. Belê. Erê bo şennet 216 litre. Bu çi elan dike 200 litre don. Ma ew jî xirekî bermîlek e. Belê. Yani ev alema çawa qetî neker hebe. Zor baş. Ne nefte. Yani çi tişt newlen ne ne tiştek ew. Ji hêvîdarim ev mêvonde ku mêvonde Zor baş e. Ev heş mêvanê min îne. Ev ê ez dê bersiv dem ka me çawa hewl dane bo înana mêvanekê girêdayî vî babetî ve piştî em peywendî girîn mîne li hêviya ronkirinê ka dê ez bo cenabê te çi bêjim û bo bînera. Kak Welîd êvar baş. Kak Welîd êvar baş. Êvar baş kak Welîd. Ceva Seyda siheta te? Ser serê min fermû. Ê bo Seyda ma vet zivistan e. Belê. Bar nîne, Belê. gaz nîne, av nîne. Ê bo Seyda behsê wa wera diket û evê dî diket. Ê başe bo Seygî dikare bo dirist bît, nê xudan dê mirtah bît. Belê. An hema bes ya wî jî gotine sey. Belê. Wekî vî aware û pêmerge û eve jî înane sahê de çij bûne. Memnûnê te me. Me peywendî heye? Memnûn. Belê. Zor zor spas heger ev kamîre hebît. Bavê Dilînê û Kak Welî sên dikin kareb nîne tiştekî cuda ye lê gaz nîne û kêşên dî. Min vê tevtekî bike. Hindek kesên heyî mirov gelek xwe hewce dike hindek love bo xelkî bêne dan mêvan li vêrê amade nabît. Nimûne, Cenabê parêzgarê Duhokê bi xwe çend cara têlena wî kiriye. Biraderên me yên encûmenê parêzgehê gelek cara me gotiye û me xwe hewce kiriye. Li vêrê nebûye ku em hindek kêşên hosta heqetî yên giştî gel gengeşe bikeyn. Dihîne cêgirî. Cêgirê parêzgarê Duhokê min bi xwe çend cara xwe hewceyî wî kiriye û di vê heftiya desta vê heftiyê jî de min xwe hewce kiriye lê amade nebûye bi her egerê hebîtin û bîte ve gelek carî jî. Serokê encûmenê parêzgehê her wesa amade nebûye. Serokê Lijna Sotemeniyê li parêzgeha Duhokê min çend cara têlefona wî kiriye heqîqet têlefon nerakiriye û ez va tişta lewma dibêjime hewe bîneran hûn agehdar bin ev kes ne ku me negotiye ku nahên heqîqet ew nahên û ev e wextê hindiye jî ku bên wekî mamostayê heger kêmasiyek jî hebî şilove hebin xelkek têbigihît bît her çi nebîtin dilê wî mirtah bibît ev e bû babê dilînê û tevaya bînera heqîqet ku ne me xem kiriye. Kak Barzan behsê hindê diketin mamosta ku dibêjtin mamostayê wistayê taxivît ku minetekê li xelkî diketin bi hebûna heft saet heft demjimêr karebê hikûmet minetekê li xelkî diket ku dê heft demjimêra karebê de tê yan jî hebûna ware û berûkên cephey ser hisêba xelkî dihêne hisirin yan jî viyaba me xwe bo vê çendê berhev kiriba çinku ev e wext ser me ve çend sal ser me ve çûn me destpêka bernameyê jî de got yanî 25 salên hikûmraniyê me heta vê gavê neşiya bît gelek ji bînera û kak Welîd jî şiwa bû me heta vê gavê neşiya em 24 jimêrên bo xelkê xwe dabîn keyn. Belkî em dê behsê hin dikin ka minet e yan ne heger kare. Nexêr ne minet e xizmet e. Çunkî hindî kare be êk ji wan kertane yê xizmetguzarî. Û ez bêjim çi cara jî ne karmendê me û ne dewaîrê me û ne wezara me û ne hikmeta me nedîtiye ku minetek e ve êk ji hiqûqê min û te û çunkî em jî hawlatî ne manê. Ez bêjim me jî wekî her biraderek îştîraka hey û li gel muwelidê jî ev e çû ev adiya têt û em her duka jî bêjin em ê zarîba her duka din. Yanî em bêjin minet e nexêr çi minet nîne. Bes boçî em denê em boçî piyarê bi şiklekî nakin. Boçî evî xelkî qesta me kir. Bila nika Barzan evê jî xwe em çûne dûxî xelkî ra me înayne Duhok an Hevlêr an Silêmaniyê. Xelkeke me tevey girêdayê. Xelkek wextê hate di mala te de taben em nabêjin xelkê me ye û xelkê esliyê me ye jî çunke heke ne da ser nişîvçî da ser evrazçî da rexekî dî veçî em ne çi mineta li wî jî nakin bes çi ye wextê ez sinorê parêzgeha areba me heta ava rexê bîrî Rexê diyê sihêla ew me ka nedayê. Heta yê Bedrîkê û yê dîtirê me nedayê. Heta Sirîçk û Doxata di binwêrê de me nedayê. Heta rexê Duberdan zêdetir me nedayê. Bes vê gavê û waqiek xelkeke wekî min û. Yê bi kurdî taxivî, cilkê min û te, xelkê min û te ye, lê qewmawe, xanî nemaye, maye yê qesta me kirî, îden ew nana me hey, em mecbûr in kerekî bidene wan û kerekî em pê bidin. Ev e tewzîhek bû bo biraderê peywendî kirî. Mamosta me dê hindê kir 2010 were tora karebê bûye êk. Min dîtin ez vê pisyarê navê te bikem. Li 2010 û hegafê hebûna toka ê girtiya karebê Parêzgeha Dihukê çend berhemê karebê jê derdikevît? Wextê ku kareba normal, nimûne, destpêka vê mehê, meha 11, parêzgeha Dihukê çend bû ku kareb li vêrê bi derkevît û bête dabeşkirin? Belê. Taban te pisyarê xwe da çi bît gelay birader jî vê ew bêjin ku ev e 25 sal e. Belê belê. Rast e. Mesela em hikmetînî û me hikmetîniya kirî rast e. Bes em pisyar pisyarê ji her êkî bikin. Bila êk bêjî zaniya ya du hizarê, ya Duhok an ya Hevlêr an ya Silêmaniyê çend bû? Me nebû. Het ev heta 2003 pişt ku rizgarkirina Iraqê ji rijêma Saddam li Bexda eve çûy, li 2006ê piştî qanûna îstîsmarê hatiye wicûdê, Şnîka projeyê îstîsmarê ketine cêbecêkirine de. Êk ji wan Setmira ku kompaniya Maz bû, kompaniya Kar e, kompaniya Boltiks e, kî ne mihetatê me hemiyet ê kompaniyê ne ne jî. Şnîka eva biradera sermayedarê xwe kiret xizmeta xelkekî da ku bû berhemêna karebê. Bes em bêjin heta 2008ê Aya me êk megawata karebê li herêmê hemiye hebû ji bilî Dukan û Derbendîxan? Nebûye. Erê vê gavê me çend heye? Vê gavê me wek taqa tasmîmî li Duhok 1000 megawat me kaşê teyn. 150 megawat li Baedrê ev e 1150. 29 megawat jî li Duhok, 10 megawat jî li Kirê. Yanî em bêjin Duhok tinê çend şiyanê parêzgeha Duhok de berhemênana karebê biket? 1108 megawatê dikarebê heke sotemenî hebît. Erê em heke em vî reqemî bi dikin ku em bêjin çune hatiye kirin, Duhok kareba me yan ji Mîsûl heta 2003, 2003 yê heta 2010 ji Tirkat hat. Merema min ew bû mamosta. Belê, nê ev e tewdîh bû. Belê, belê. Merema min ew bû di vêrê jî de di berhem înana kareba şinî parêzgeha Duhokê vê rewsa mezin a karebê em bêjin berhem tînîtin. Xedrel Duhok tête kirin hember vê rêjê Ku neşê tindê bide te parêzgeha xwe çinku tora ev em bijîn li vêrê ne şert e bû Silêmaniyê dê çît û bû heta dîma her cihê vê çît e. Berêz ev xwe vê gavê em teqrîben megawat bêje li Kaşê em ê berhem tînin, 130 megawat jî li Baedrê ev 130 megawat. Em ê 500 megawata bi reqemê din vê heyvê de me yê. Îden ew 270 megawatê dî ji kîrê hatîne? Yê bû min ji Hevlêr û Silêmaniyê hatîne. Ev faydê Tore. Tore ye ku wextê. Bes bît gele cara jî berovajî jî bî seyda. Berovajî jî bûye û bes vê gavê bo çî jî ew çunkî gaz li Duhok mihetê me gazê wele bi gazê jî şol ket bi gazê jî şol ket beş ber dîsa vija em bêjin qismetê me bûye yan ew plana ku hatiye darêştin ser girtiye çunkî heya me sehdê Li kaşê bi gazê dane şûnî. Şiva bîrê di gaza nidê. Zor baş. Piştî îngê bûne, piştî îngê bûne ê ku heta gaz ne. Zor baş. Em dê va peywendiye wergî ma. Kak Dilşad ê baş. Kak Dilşad êvar baş heke dengê televîzyonê kê û kerem kê bira. Çawanî baş î? Serçavên min fermo. Dengê televîzyonê biçe kêm ke Kak Dilşad. Alo. Kak Dilşad kerem bira demê min gelekê çî. Çawanî başî? Serçava fermo fermo. Em xêra dilamê vanê we dikin. Zor zor spas kerem ke. Kak Dilşad heker te pisyarek heye kerem ke heker ne peydî me teyn heqîqet. Dengê çî tu tê? Alo. Dengê Kak Behzad kerem. Alo çawa Seydo Ser çavên min se ser Kak Behzad. Seydo pisyarek e. Belê fermo. Bû hîn morêkî mo dene xelkekî yanî von ovoyo li serê tatano çêdiken tiro çêdiken mo bûy mo wê meselen jêno qet'eken mo dene feqîr û jora mo von mesûlo herekî meselen hizo şûlo çêdiken li serê gihra her mo. Şehîdî feqîr û jor a ma Rast. molê çi? Zor zor supas. Ev bû kak Behzad. Are Zor zor supas bû te. Keset wa xaniyê di serê gira jî belkû tê da nebît. Yanî ew xaniye bû yek roja bin. Ev e îzafeyek ser pirsiyar kak Behzadî. Bêjtin boçî kareb berdewam bi wana jî hewekî her taxên dî. Yanî û dibîtin kes tê ve jî nebît hê rojek bît ew roja bên vedanê ku em bijîn pênşem ser xutbê qesta wî cihî biketin. Hewe çi kiriye yan em bijîn hewe cedek kiriye bo dîvçûna va xaniya ka çawa kareb bo çawa dê kontrola wê hête. Kareb taben kareb hemî ku wekî bijin bi zêdavî hatiye muşterikê me ye yanî her cihekî ji va çunkî axlebeta wan heke tu seh kî jî tê de. Yanî taban her muşterikê me li cihekî bî wextê îştîrak kir em neşên hema yanî biçin evî bibirin û û bizivirî neve. Çunkî muşterek e mîzaniyet xwînît parê xwe yê det rast e mefroz e ew yanî heke tê de nebî nehêlte hilkirî. Çunkî hema heta pê çêbît jî vê çavê wî xelkê wî bît ew ê mihacî gulopî. Ev e yek. Ya taben ev e wekî dibêjin wek birîn şiyan danîne çünkü 208 308 hezar muşterik me yê û gelek wan jî ev wekî bêjin daxilî bajêran dane li gundan jî li mucemmean jî çêbî serê digîra cî hev. Vêca ev e wek muşterek me madem te karayê qanûnî hatiye kareba xwe û xwe det Tu me heq nîne birri. Ya duyê jî heta tu birrî jî. Tu bibirî jî ew xet wextê vê gavê em dibêjin mehetê nizarkê ku ye li nêzîkî vê 18 xet bi tinê derin. Aye me me ma 18 cih bi tinê hene çêbît her xetekî zêdetir ji 1200 muşterikên me ye li ser wî xetî. Vîca heke ez jê bibirim Dê dê hezarê dîtirê bine qurbanî eva ku metelen xelkek pê ne reh ku serê çiyayekî bît, girekî bît, gundekî bît, vîca ev muşterekê ji muşterî me ye û lê gel xelkekî dîtir me. Berî çend meha bû cenabê te mêvanê me bû di vî bernameyê de, me behsê hindê kir ku bîtin demkê kêm welê bêtin ku kareba parêzgeha Duhkê bi xazê Em kar pê bikeyn û tewlîda wê pitir hebin û pitir ser milêt hikûmetê jî siviktir lê bêtin. Ev proje cêbicêbû ya ne û em jîn bedîlê gazê wextê bû xas çi siviktir lê ser milêt hikûmetê. Em dê bersiva vê ji cenabê te wergirîn piştî em li navbirê vedigerîn. Gel me bin bîneran piştî navbirê timamiya êvara Badînan e. Mizgînî Mizgînî, Kompanya MSN rabûye bi daşkandineka mezin li sahayê trombêlên xwe, curê Sankyong bi rêja 45 ji sedê. Ev ca vê derfetê ji xwe ne. Sedana kompanyê ew bibe xwedanê trombêleka Sankyong. Girintî û pişkinîna trombêlê Bû maweyê du salan yan 1000 kîlometer. Kompanya Sankyong du cada Barzan, benzînxaneya Iraq Oil. Mizgêniyeka ji kompanya Amsterdam. Her hawelatiyekê mobayleka ji jorê Amsterdam bê wan bikirît, dê mobayleka dî S1 yan S2 wekû diyarî wergirît. Her mobaylek yan ekseswara te ki li dev me bihête kirîn, dê navê wî çîte di pişik kêşanê de. Diyarî jî 20 mobayl ji marka Amsterdam One, trombêleke ya Kares ya modêl 2016 ya xêzanî ye. Demê ji vanê pişik kêşanê li destpêka salanî ye. Bê delîve ji destê xwe neke, qesda kompanya Amsterdam bike. Kompanya Aras Aras bo çêkirina hemî cûrên kewanterên metbexa, jûrên nivisnê bo biçîk û mezinan yên îtalî û tirkî bi şêweyekê profîşnal. Bo çêkirina hemî. Pencer û dergehên darî û plastîkî. Bi baştirîn reng qebare şêwê darî û plastîkî. Dergehên me dijî serma germê ne. Em berhevîn dergehên darî û plastîkî dirust dikeyn bi şêweyekê sermane. Her li aras firotina makînên Tirkiyê hene. Kargeha me dihête birêvebirin bi destê karmendên şareza û bi spor di vî barî de. Kompanya Aras Dihok KRO beramber Nexweşxana Şîlan. Bo peywendîkirinê 0750 445 77 11, 0750 424 62 60, 0707 445 77 11. Kompanya Aras. Bo reklamkirinê lê kenalê Vînan Sat peywendiyê bi van jûmaran bikin. Temamiya êvara badîne ne. Belê mamosta me gotî ku berî nûke cenabê te amaje pindê dabû ku bîtin bedîlê xazê yê gazê xaz bîtin û eve pêngaveka bîtin. Heke cenabê te bi me re be li vî projeyê hat. Be. Ev xwe wek proje ev mihetê ku li herêmê hatîne dan çiyê Çemçemal bî, çiyê Hevlêr bî, çiyê Xormele bî, çiyê Duhok bî hemî bi du du someniya şûl dikin. Gaz wî lê jî bi xazê jî. Bes ev kemiya xazê ewa li berdest ewa ku nike di karî de têra 11 wehdat ket evê dîçarin gazwêlê. Ferqa gazwêlê û xazê bi niz eva wehdata çi çi ferqa wisa nîne. Her du vî wekî bêjin torbînî deneşolî, torbînî generatorî deteşolî û reva jê derdikevî. Bes gaz girantir e ji xazê. Gaz girantir e ji xazê. Yanî wextê em wehdê bi gazê dûrê 18 senta dikevît. Bes heke em bên bi xazê dûrê 10 heta 11 senta dikevît. Yanî dê bîte bar sivikiyek ser hikmetê. Ferqa wê ev e. Heke wekî dî wek mebde nefsî êk. Zor baş. Mamosta, kengî hîn dê neçar bin kare bê li mala bibirin, malekê kare bay bibirin. Parê wî bibîte gelek, deynê xwe nedabît, ji bilî ku yekî serpêçiyek sizayê wî bête dan, kengî dê kare bê li xelkî birin? Kare tête birîn wextê me ser pare yanî ku gîrokirî mala me birîne. Yan em bijîn parê wî bibîte gelek, du milyon û sê milyon û pitir. Wek rênma heke sê cara pisûla karebê bû muşterikî çû heqê xwe neda, qanûnen me heqê heye em karebê ser bibirin. Bes evê tecawiz kirîn, yanî çinkî em spasiya xelkê xwe dikin, bi rast xelkê dihuk hindê hîn ne ku yanî hejî hindê hîn ne ku tu uqûbekê. Yanî ser vê ezma yanî ya darayê ku ya ser herêmê hatî jî 63 sedê xelkê me ew e yê pa xwe li ber derê mala xwe did. Naçîte daîrê jî. Evê mayî jî bîte deyn, hindek bîte deyn, hindek çine daîrê dembe 63 sedê xelkê me ew ê parê xwe Li ber derê mala xwe de. Bes wek rênma, wek telîmat her muşterikê sê cara yanî em bêjin sê heyva pisole bo çû Pare neda. pare neda me heqê hey em bibirin ewî çu heqê qanûnî nîne ku îtîrazê biket. Bes em kîşka bi rastî ev ev têne birîn evê diziyê evê wekî bêjin zêdegaviyê şebekê dikin û bo ev sale 3000 û teqrîben 3500 halet eve me yê dibirîn 3503 halet me yê dibirîn eva îcraatê diva çi ne da wek hewlatî jî agedar bît 30000 icûr el qet'en bo mala sing fêz bît heke fêz bît bîte şêst û sinaî pitirin muhîm heke em behsê 30000 e eve icûr el qet'en 70 sedê ji wan sîha ku bine 21 har bo wî tîmî ne ew tîmê çû serpêçiyê rakê. Çinkî ganze tênê, axiftin tênê, çêbît gele cara digehte hindê yanî şer navbeyna wan da çêdibît. 21 hezar ji wan sîha bo wan yê dîtirê sîh seda dî bo xezînê zivir. Zayden aye bes hema uqube ev sîhe ne? Nexêr. Kiriya du sala Li ser wî muşterîkî dê hesab bikin kanê meselen em bêjin evî bînayetî an wê malê an wê met'emê çi tê daye dê amîrê wî hesab bikin kiriya du sala dê wî. Yanî bo nimûne eva 5000 û yanî 3593 muşterekî hatine birîn eve heta êkî 11. 49 milyon û 558 hezara ev ew sî hezarî bûne. 457 melyon 991 jî kiriya du sala bûye. Yanî sercemê va tu heke tu va kom vekey nêzîkî 650 700 melyona dikevin. Eve tinê. Kirya eva yanî cizayê eva serpêyara. Belê. Zor baş. Eva her du peywendî wergirîn ku dîmahîk peywendî ne dê wergirîn. Kak Cemal êvar baş. Kak Bilbil êvara te jî baş. Baştir ser çavê min bira fermo. Sax bî gelek spas bira. Rastî te hemî hemî wekî bijim hemî babeta rastî êvara badîna xulêtiyeta xwe dan ku ev rêke tiriya hemî tiştek em pêtivî kare bîne. Rast e kembên serkenê Kurdistan herême tarî ya kare bû belê herêm nûke pitiriya di warê jiyanî de em pêşbestinê bêne kare bî û rêja kare bî em zanîn çend carkî beramberî caran e. Lê vêrê pisyar bo Kemal ew e. Tu jî hêşta tu wê herêma tarî de dijî wek ku tu jî yan jî tenê vê herêmê de dijîn wek em hawlatî. Ku dîsan eger tu vê sehkeyê ev xelkê aware bûy vê gavê kare bi wan bitireşiya me. Guno me saet şê êvarî dihêt yazdê şevê çî ne eve ne hat eve ne jiyane eve salê nota jî me wisa wekî vê gavê qeyrana siyasî û qeyrana gazê û qeyrana gazê û qeyrana hemî bûne qeyran. Baş e eger vê gavê ev wêzgehên nûke vanê berê nûke de bêjin ku pitirî tenê 1457 megawatt ez sala 2012 gehişte 3488 megawatta ev ku me herêmê neşiya 2700 megawattê ji vî pêtivî berhem bînîtin ev ê xala dû jî eger bin ser xazê ku em karê çer bêjin me binimûne ku em xazê deyne şûlê wê zêd kare bê anê piştî ev kare be kêm bin xaz xaz ya giran bû welatiyan gaz nîne gaz nîne û eger sehî we kabrayek parey nedet an yanî rêgir yasayî çar heyva carekî mûçe ye. Erê baş e kengî dihîn dişin xelkekî ji xwe razî ken. Dê kengî hîn şên xelkî têr ken di jiyanê de hema ronahî hebit. Silav û rêzên xwe nêrî bi xwe qebîl bikin. Zor zor spas. Kak Nasir êvar baş. Silam aleykum. Zor zor spas. Fermo kak Nasir. Seyda nizbet ew xaniyê di serê girka ku kare bi wan a mistamir. Belê. Ev pisyare bo mamosta ye. Wê rojê berî midek bû, demek bû, em di rêkekê rêka min amê ew rêka çit bû rexê Şêxan a. Xaniyê serê girka heyîn. Belê. Xaniyek nivîsabû bo firotnê. Min telefon me bo kir cemaetek bo me gotê çend ye Seyda? Ew ewî bersiva min da parekê xeyalî. Min gotê baş e çi mazifa tê de ne yanî heta wê derecê. Belê. Min kareba mistamire ewil mazifata wî ev ax nebû. Belê. Ka çar demjimêrî. Gotî yanî ewil mazifata wî ev e bû ji nîka tiştê tir gotin. Belê. Îca belku wî kare bibîte ya berdewam walî dek dana bît. Kak Nasir gote te kare bo hikûmetê ya berdewam e. Kak Nasir pisyar ew e. Gote te kare ba niştîmanî ya hikûmî 24 demjimêrî ye. Kare ba am ev e ewil dijmete ewil mazifata wî dijmete pakê gotî xanî. Ewil mazifata wî ya xanî gote me kare ba am mistemir meya hey. Belê. Her ev e bû kak Nasir? Bel tiştekî jî bû. Belê belê. Seyda. Belê. Ya dîtir jî pisyar bû mamosta erê dê emelekî de te me vî me da kare çê bit an dê her hosta min e. Belê zor zor spas bû te. Memnûnê te me. Cavê te wisa berin heqîqet ku zor rastgoyî û demê xelem bijîn lawaziya kare bijî de cenabê te amade ye pêş çavê te hemî vera û bersiva wa dey. Kak Cemal wisa pisyar diket erê malê berpirsa jî wekî welatiya id bê kare bin û wextê kareb hat kareb wisa bû çîtin çawa cenabê te berin yasa vê rastgoyê ev pisyara wisa bû te ar. Wellahî ez memnûnî birayê xwe me. Taban ewî gotî kanê ew ji tariyê de ye an ne. Ez Ca cenabê te jî dikeme nafa hemî berpirsa. Belê ene ne hema bilanê ez jî bim û wekî kanê berpirsê wekî bijin yê yeka îdarî ku cenabê muhafiz ye yê her mesulekî dîtirê bît ez wî piştrast kem û te jî piştrast kem û berî berî em bêne vê studiyê ez bêjim min pisol molidê jî da bes da yanî te bi xwe te dît jî kanê berî em bawer bî deh deqê molidê jê day taban heke me kareba berdewam meselen min an heba me ew nedda. Bes ev e boçûneke ez memnûnî me da ku ya wadih bî ev yek. Ya duyê jî em şahidiyê den û û em wî biraderê her êkî dîtirê ku ev et mêşkê wî da jî piştrast ken sê ciha zêdetir kareba berdewam nîne. Êk meşarî'et avê ne, xestexane ne, gîxane ne. Ev ê dîtirê were ji va deqa, ji va mola, meselen ev e famlî mol, ev e riksos, ev e kanê kîş mazî mol, ka her cihekî dîtirê em dê memnûn bin heke yek bêjî ev e Zor xweş. Ew biraderê behsê serêgirî gotî Belê, êk bîst kare ev ba e, an ba ev e belê kak Nasir e. kak Nasir. Ev dê memnûnî wî bim. Ev e ez û tu û ew. Em her sê dê çin sehkenê wî xanî. Ew kîj xanî ye? Ka ew kîj xanî ye? Bes Hesken vê ca. Nasir heqet tu biçiye dev Seydayî. Ev heke bi xwe mewalîdeyek tiştek dana bî em em wê nizanin. Kesen rê gilê teke wî bi xwe çê. Çunkî deka ez pêsim Xwedê taqa şemsî jî di xwe danayî. Belê. Zor baş. Bes ne cenabê muhafizî. Muhafize mefrûz e yanî wekî bêjin heke cihekî îstîsnakirî ba kargêriya parêzê. Bes wellahî ew jî wek min û te li ber mewlidê. Û ez midûramê re karebê me, Xwedê wekîlê ez jî pîviya mewlidê ve daîra xwe jî ha. Bes ev sê cihê me gotîn, xestexane, teben Wesif jî. Xeste ew ê nisax tê de. Projet avê. Bingehê saxiyê ne. Bes nexweşxanê giştî. Projet avê jî ew ê stratîcî ne bîrek li erdekî bît. Ev e jî û gîxane ne tewqîf bît. Sicnek wekî zirka, êtît, ev cih. Zor baş e. Mamosta biradera wextê ku zanî cenabê te manê me behsê cihekê el taxê Zarkê kiriye taybet em bêjîn Lêlav City. Lêlav City. Lêlav City. Behsê hindê hatiye kirin ku bo mawê êk sal pisûla wergirtina parê garebê bo neçûye. Piştî êk sal dirist çûy Ew pisûle bû çûyne û yêt wê sala dijî wa ku neçûy hemî bû kirîne qer. Ser çi esas êk sal fermanber naçîte, em bêjîn cihekî wekû Lêla Sitî yan taxek yan du taxên dî yên nizarkê. Ferman bi hewayê kêm e, nekeftiyet nav hewa ser çi esas e? Wellahî ke karmendê me kêm e, kêm e bes nebû sala. Belê. Çunkî nîne yanî heta du heyvê meqûl e bes bo salê bît yanî ev e yanî bes bi rastî ez bêjim destpêkê jî te got ez midûr amê karaba herêm ya parêzgeha Duhokê 13 midûriye min ve girêdayne her midûriyek warê xwe da şûlê xwe diket yanî lîlaftî yekîş mer'ê to berhênanê qeza Duhok de rêveberê tewzîa Duhok berpirsin ji vê ez ê dîvçûneka evî kem bes cewab min îne. Zor baş. Mamosta em dê behsê wergirtina parê karebê. Ez bo vî haletî jî taban heke ev e me li ser hemî daîrê dixwe yanî wextê daîre sebeb bî dîro kir bî mesela em dê bijin yê salekê ye Ewî lazim bû bikete 12 qist. Heke salekê neçû. Heke şeş neçû. Lazim bû bikete şeş qist. Çunkî guneha wî rast e. Guneha wî hawatî nîne. Ev êk. Ya duyê jî ger wisa tê digehin wextê fetra wê dirêj bû yanî wekî jin tesaud çît. Nexêr. Ew ê jî piştrast dikin çunkî hasîbe çêdike ne em çêdikin. Ev ê meselen 12 heyva de hatiye xwendin dê teqsîmî 12 bît û bo heyv dê te hesab û dê fî bît û kene qist Beramberî ew heyvê edadê me neçûyê. Cenabê te baş dizanît ku mûçê fermanbera vê gavê kêmtir e ji nîvê tête wergirtin. Hewe çend hewl daye parê karebê jî dîfî mûçey bête wergirtin. Yanî wehda têt wergirtina parê karebê her wekî berî hingîne berî hatina şerê DAIŞ yanî kêmasî nekeftiyê. Boçî ew jî nehate rêja mûçey yanî wextê ka milyonek û 100,000 wergirtin vê gavê 400,000 wergîrt. Boçî kareb jî wisa wehdatê tu yê wergirtina parey kêmtir lê nehatin. Wellahî manê wek kareb jî taben hawlatî me negotiye yanî em hemî gava heq dene hawlatî. Çunkî zararmendê êkî hawlatî ye. Hawlatî ye. Hawlatî ye. Bes êkî ji dahatê hikûmetê jî ku ew ê ew ê rub'a ratibî jî pê den êkî ji wî dahatî kareb e. Miror e meselen. Kom kir wî pareyê. Aha. Yanî ev e êkî ji wan e bes Bawer bike me jî wek mal ke kertê pêşesazî, sînaî, ticarî ne em wekî bijin em îlhaheka zêde lê dikin ku parê xwe kom bikin. Bes evê dîtirê min ez bêjim got rêje jî 63 sedê xelkê me ew e ber dergehê ber dergehê mala xwe pare. Çunkî ma parey efîkirina parey geleka bi zehmet e. Ku bête efîkirin û xas di vî zarfî de. Bêje kê jî şin dê bêjî ma dê bo çî wekî bêjin. Dê her dey. Dê her de. Bes li dîf îmkaniyatê dixwe. Yanî wextê tê dibêjî min pê çênabît metelen heyvekê de bûne du, bûne sê, bûne heta şeş. Çunkî desthelat heta şeş qista me heqê hey em bo hewlatî Zor baş. Bes haletê heke hat û çû pisûle wekî vî biraderî ku lîlav neçûy Ew ê gavê em bûtkene kanî çend heyva neçûy em bûtkene hin Zor baş e. Xelk gazinda hin dîtket ku berê rêveberiya karebê dema tête ber dergehî hema her êk ser parey bût nivîsî tu dê hinde parey deyî bêy. Temaşeyê wî amîrê ket ew amîrê helwîstî bi dîwarî ve ka bi kîrê ve. Ser çi bine ev fermanbere zanît ev rûke yan evê heyvê min bayê sedhezara kareba mezaxtî. Belê. Xwe ev halete kengî çêdibît? Wextê geh lê neyête vekirin. Çêdibît yanî hindek wehde hema yanî wî nivîs bin ku çunkî pisolêt wî hemiyê li dev. Belê. Yanî wextê reqemê malê hatî muşterî hat yanî heke evel çê bes heke dergehî lê veket bila hema xwedanê mal xwe biştê were bixwîne. Çunkî ew ê çoy edad e çît wî edadî werbigî. Vîca daxwaza me ji wî muşterikê me jî bila vî micalî bo wî nehêlît ku meselen wekî bijim keyfa xwe bidanît. Çunkî ew parê hatiye dan bila ew piştrast bît hat û çû heke wî vê heyvê wekir bî heyvî fira te Tewîz kirin yanî gelek halet yê hey dê bera xwedê pisola wî bi naqis têt. Bi naqis tê çawa? Haletekî hosa mesela em dê bijin yê hatî nivîsî 2000 wehde û hin neçûye. Û parê 2000 ayê day ji heyva dîtirê tête xwarê. Zor baş e. Ser çi binema rêveberiyên hikûmetê darê tewene? Çimku wekû ku em zanîn Rêveberiyên hikûmetê deyndar in heta hedekê bîtin çi yê hawlatiya kêmtir nebîn heqîqet. Boçî deyndar in? Çimku xelkê bêjîtin ez ê çime rêveberiyê, muamelê pê bem, ez ê parê xwe demê. Tebîî ew pare bo çi ye? Her bo mesrûfatê rêveberiyê ne. Boçî deyndar in? Belê. Teben boçî deyndar e gele cara îşqatê sistemê me ye. Sîstemê heweyê kare bê dabeşkirinê Sistemê me yan sîstemê rêveberina wan rêveberiya? Nexêr sistemê me yê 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 hetê ku em em jî û ew jî ser rê ve çin. Çawa? Mesela min vê gavê 5409 pişikdarêt hikûmiyê heyîn. Ev e 12 milyar û 866 milyona ev et qerdar in. Bes bûçî û qerdar in. Heke em bên nimûneyekê mizgefta. Mizgeft tabi'ê kê ne? Tabi'ê ewqafê. Ewqafê ne. Wer pisa rêveberê giştiyê ewqafa Duhokê bêjê nehtîra te çend e? Yani ez müteekkidim 40 milyona nalmorî. Bilanê milyon bî. Bes kirya kar mizgeftê parêzgeha Duhok çêbî 400-500 milyonê tê. Me bêy wan ev daîrê û ev halete li defeyî a here terbiyê. Medrese xwest masayê werbigirim. Mesela mamosta wekî bijin çil ber dest nîne. Dêş müdîr amê wergî. Müdîr amê wextê silfa wî tehemila vê net dîsa dê bîte deyn ve. Vêca hindî proje yanî xestexane ne yê sihe ewqaf terbiye eva her sê sektera me ev şikale helgel hey. Û me yetkîne kîtab û wezîrê me jî yetkirîne bo darayî yanî helekê bo bo va bîne. Û ji bilî rêveberiyên dijî me hene ku Rêveberî jî yanî rêveberî dijî belê yet heyn yanî bo nimûne berî berî bawer ke heyveke rêveberiyek ya hatî pisola û ya karebê taben yê du heyva bû nedabûn heft melyon hatbû bînaetekî mezin e silfa wî 6 melyon e. Yanî sistemê me muraata vê tê da netiye kirin. Vija ve êkiş taben berî nike wisa nebû. Evet hatine xerickirin jinê xaric ani silfe. Neş silfê bû. Neş silfa dairê bû. Ew vê gavê me çi muşkîle nebûn. Piştî ingê telîmat hatin fî sebî esas dê pare pitir dê kom vebît. Ev fîşkala dîtirê meselen hate rûydan. Demê min berev dîmohekê ve çû mamosta heger cenabê te peyveka dî hebît tu yê kerem kir. Wellahî peyva min du ciha yek wek hikûmeta Herêma Kurdistanê xelkekê wez'ekê aboriyê nexweş da, di qeyrana da, sarma hat, bê ratibî ye, wekî bêjin va her sê heyva xwe li me bikene xudan sotemeniyê bo va wêzgeha peyda ken da em şên pitir karebê bo xelkê xwe dabîn ke. Her wisa ez daxwazê ji xelkê xwe jî dikem û ez memnûnî wan im jî, bes ew kareba li ber dest, li dû pêtiviya xwe bila deriyê li gel bikin. Ew tiştê zêde em nabêjinê xwe, em nabêjinê sela deşûlê, nabêjinê televîzyona xwe. Bes ew tiştê zêde wextê xurfe kes tê vene, bila amîrê karebê li wê rê şûr ket, da xelkekî dî ew birayê me yê li berokê şerê yan li bin çadirê aware yan li gundekî dîtirê Îstîfadê jê bikin em her du wek hikûmet jî wek hewlatî da em va her sê heyvê zivistanê jî bi xweşî bene serî. Belê. Mamosta zor spas bû cenabê te ku tu mêvan bûyî gel me. Rûniştin gel te cihê serferazî ye. Dest xweş ez jî spasiya we Zor dikim zor birastî. spas. Belê bînerên hêja û xweştivî vê çendê em gihiştine dîmahêka xeleka evrû. Bernamê hewe êvara badînan hêvî dikim em şiya bîn me pîç xizmeta we yên berêz kirbîn. Heta em hîn û xelekeka dî ji vî bernameyê jêr çavdêriya Xwedayê mezin de bin. Ma we ava.